Parastin, bergêrî û asayiş ji bo kê pêwîst e û beramber çi? Pêşengeha îro pêşengeha bergêrî û asayişê ye. Ka werin em bi hev re temaşe bikin tiştê herî nû di vî warî de çi ne? Pareyên herî mezin li pîşesaziya bergirî û asayîşê dare. Diyar dibe ku bergirî û asayîş ne tenê ji bo dewletan pêwîst e, ji bo kompaniyan pêwîst e, lê ji bo kesan jî pêwîst e. Kompanya ku va çekan çêdike bi xwe Swîsrî ne lê gelek tiştê wan li Taywanê berhem didin. Ji bilî ku Cercûrê wê ê çûk û mezin hene û ev han rast dibe û xwar dibe. Taybetmendiyeke din jî heye bi vî curê han mirov dikare gulan yek yek bavêje yan jî dû dû yan jî reş. Sê haletê wê hene. Tiştên herî taybet di vê çeka han de gor ku ji me re şîrove kirin heye ew e çekên normal gava ku mirov diteqînê Bi teqandinê re çek xwe li milê me re dide. Wana teknîkeke din bi kar aniye, dihêlin ew taqeta hana vegerandinê di esnayê teqandinê de ku xwarê de here, ji ber wê jî di teqandinê de gelekî xwe li milê me re nade. Ev forma han hûn dibînin plastîk e. Hê neketî berhemdanê lê dibêjin wê nêzik de têkeve berhemdanê. Eynî ev çeka hanê lê hinek taybetmendîne din lê zêde kirine. Eger mirov çep bê yan rast bê ji vê çekê re ferq nake. Kesên çep jî û kesên rast jî bikanin ji her du aliyan de kar bînin. Tiştekî din î taybet hê di vê çeka hane ku wê nederkevê de eva hane a kevin a ku me pêş we kir kelîbrê wê 45 bû. Her çekekê kelîbrê wê heye. Ev hanê sê haletê kelîbr jî tê de hene. Bêyî ku tiştekî tu ji çekê biguhêrî, tu dikarî kelîbrê wê biguhêrî. Biraderê ku li vî beşî kar dikir nedixwest bi me re li pêş kamêrê derbiçê lê bi her hal ev beşa dûrbînên li ser çekan difiroşin. Dûrbînên wan sê cureyê xwe hene. Ew ê ku car û nîvekê mezin dike, ew ê ku du caran mezin dike û hene jî ê ku çar caran mezin dikin. Behs kir ku ew ê ku çar caran mezin dikin, Amerîkaniyan 350,000 ji wan dûrbînan ji bo eskerê xwe kirîne. Ew ên du caran jî mezin dikin leşgerê Finlanda û ê Danmark ji sîlehê xwe re kirîne. Taybetmendiya va dûrbînan ew e bi rojê ronahiya xwe ji derve top dike di vê cîhazê han de û mirov dikane baş bibîne. Lê gava ku dinê tarî bê yan jî şev bê yan dereke sergirtî bê ronahî tune bê, cîhazekî dinî biçûk di bin de hê beşî 15 salan dike ku ronahî di hundirê xwe de kom dike û dihêlê ku mirov kanibe bi şev jî bibîne. Tê wê wateyê ku. Ev dûrbîna han pêwîstiya wê bi çi enerjî nîne, pêwîstiya wê bi patriyan nîne û diqeta wê jî li gor standardê leşkerê Emrîka ye. Ev e qalibê dabançê ye. Ev hanê dikeve ber qawişa mirov û ev jî dikeve ser. Bi vî rengî han. Hesabê gelek tiştên din kirine ji bo vê qalibê han. Gava ku dawançe bi lempe bê bi vî rengê han cî xwe digire. Lê gava ku dawançeke din bê cihê vê yeke bê lempe bê û tu derbasî eynî qalib bikî gumana xweşik cî xwe negirê. Ji bo hesabê wê jî kirine Ev hesinê han çêkirine ji ber ku davançe bê lempe bê di vê hesinê han dizîvirinî û davançe xweşikayî cihê xwe digire. Tê wê manê qalibê ji bo davançe hane bi lempe û davançe bê lempe pêwîst nake mirov du qaliba bikire. Tenê yek qalib têrê dike. Ev qawîşa hanê ji bo parêzerên şexsî û ji bo kesê dijî dikarê bi kar bê. Gelek îmkanê wê hene lê tiştê herî girîng di vê qalibê han de ew e gava ku li pişta mirov bê. Û dawançe jî tê de bê û mirov nav otomobîlê de rûnê gumane ku xweşik rûnenê ji ber wê jî dugmek tê de çêkirine ev qalibê han dikare bizîvirê ku mirov otomobîl de jî rûnê meriv aciz nake. Wek ku niha Torkê jî pêşan da, ev dewança han qalib taybet jê re çêkirine ku bikaribe ta radeyekê bi karê rişêşê rabe. Bi vî rengî han mirov derbas dike. Måste hitta spåret. Precis spår där. Ah, perfekt. Perfekt. Så. Så. Ji vê derê mirov tin dike. Û ji alî dawî de jî Spänn fram. Ja, just det. Mm. Nu hittar jag någonstans. Så. Û bi vî rengî han dawançeke normal dest me da bû rişêş û dikarê bi karê rişêşê jî re bê. Helbet li vê derê jî hazirî wê kirine ku dûrbîn jî dikarê li ser siwar bê. Yanî hemû karên ku rişêş pê re dibe ev dawança han dikarê pê re bê.